Çû dibe Mihemedê min bikirin We me xeber bidin Sêrê go Hapo Diyarbekira bira heyf û tola Mihemedê min. Çîrokên Kurdan dibin sînaryo bo hezarên filman, ji ber ku serpêhatiyên gelê Kurd nayên jimartin û derhenerê Kurd jî dixwazin di riya filmên xwe re êş û derdê Kurdan bidin xuyakirin. Yek ji wan derheneran jî Kanî Şewat e. 92yan hatim sînemê, senaryo Yilmaz Güney, navê xwe Dizivrîn. Heta niha 25 film dest pê kirine. Hem bûme aktör, 21 filman bûme derhinar, 25 filman jî aktör im, 22 filman jî senarîst im. Şirketê min Haft Art Sînema ye. Haft Art Sînema dünyê cîhanê heft senat hene. Di filmek wî de hespek ji ber guleyan direve û ew dibêje ku ew hespê azadiyê ye ku li ser pişta wî egîdê Kurd şer kirine. Sînema Kurdî ser destê derhenerên Kurd Yilmaz Gunê hatiye avakirin û Kanî Şewata jî xwe weke şagirtê wî dibîne. Sînema Kurdî çar sala Yilmaz Gunê înşa kiriye. Înşallah vê şinda jî ez ez talebe wî me, ew mamostê min e. Tirkiye yani ez tanê jî nema pênc şeş heval min hene ama ez ketime navêr, ez şewitî me. Hemî fîlmên min gî mêm bûne. Çikê fîlmê min çîroka min Kurdistan bû. Fîlmê min de xîna min Kurdistan bû. Kanî Şewata dibêje ku projeyek wî nû heye û xerciya wê projeyê 5 milyon dolar e û ji ber alîkariya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ev xercî daketiye tenê 2 milyon dolar. Înşallah hisal ez mizgînekî din didim. Fîlmekî pir pir mezin em çêdikin. Aktorê Fransî, aktorê Îranî, aktorê Tirkiye, aktorê Kurdistanê hene. Navê fîlm Aşqê Min Kobanî. Yani li ser pêş, qehreman pêşmergan wexto çûnî ser Tirkiye re çûnî Kobanî çîvroka wan ye. Muzîk û filmên Kurdî bi êşê hatine pêçandin lê di heman demê de bi hinahêviya jî jê difore. Derhunerê Kurd Kanî Şewata piştî hunandina 25 filmên Kurdî niha xwe hazir dike ji bo çêkirina filmekî li ser Pêşmerge û berxwedana Kobanê. Dilxwaz Behlewî, Rûdaw, Hewlêr.